Îro gelê bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn Şehîd Zîlan Kendal û Sosin Çekdar bi merasimeke girseyî li Pakrewangeha Şehîd Rûstem Cûdî oxir kirin. Şehîd Zîlan Kendal û Şehîd Sosin Çekdar yên ku nihê çilê di berxwedana taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê de di şehîd bibûn bi merasimeke girseyî hatin oxirkirin. Banga ciwanên Rêber Apo bila bilind be ji bo bûkên Kurdistanê, bûkên Rojavayê. Şehîd namirin. Terîra kir berbang li ser sînga me, li ser çeman herkî. Îro li nava bajarê Amedê kesek. Şehîd rêberê tekoşîna me. Ev her du heval di şexsê wan de ji vir heya her çar perçê Kurdistanê, Berxwedaniya Rêber Apo ya ku di Îmralî de niha jî dewam dike, ev wek şagirtê Rêber Apo ti carî tirsonekbûn, îxanet, rev ti carî ji xwe re.